Çaxê malxwê min mir, vêca zarokê min hûr bûn diçûne mektebê. Ê min jî nedikarî herim nava gel de strana bêjim dengbêjim. Min jî perde di kêşa ber der û pencerê dixwe digirtin û min dengbêjê xwe mal de digot. Min wê çaxê derd û kulê xwe derdikirin. Ê hekî min dengbêjî nekiriba, ew derdê min dîti, ew olayê bi serê min hati. Belkî ez vê gavê niha li vê derê nebam, ez sax jî nedimam. Lê min bi dengbêjî Ama ez bi temamê bangê li malbatê jina hemiya dikim. Ew ê ku jina wan bît, bûka wan bît, kiça wan bît, rihê wê de dengbêjî hebît. Ez wekî dayikekê hîviyan ji wan dikim, ricayê ji wan dikim. Bila her kesek pêşiya kiça xwe, jina xwe, bûka xwe berde dengbêjî hebûna me ye, dîroka me ye, tu tişta dengbêjiyê de şerm hebît tune ye. Bila her kesek bê dengbêjiya xwe bi kar bîne. Temamê jin Ji rê dengbêj banga min wa heye. Dengbêjî serpêhatiya me Kurda ye, hebûna me ye, dîroka me ye. Ax Salih oy lo oy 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 Pismam oy lo oy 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 Dema hal ji maliyan o lo oy lo oy lo oy lo.